Di vê ortê de, di însanî kevn de, di însanî kevn di hundir te de, kanî Xwedê, ka dûrê Xwedê? Sual. We îştê mujtemeî me 70% zulm tê de ye. Zulm. Xêr e, me sûretî Xwedê şewihand. Sûretî Xwedê hat şewhandin. Yanê em mêr im û tu nizanî em mêr im û tiştî kevin, xeberê kevin û virê kevin û dibarê kevin. Û nizanî tiştik jî esasî heye û heva pir pir seyîdeto, seyîdeto bizzat û heta qiçka bi şekil am hezkirinê Xwedê nedî. We îştê her û mewduê me ser hezkirinê Xwedê ye. Mesîh Încîlê ji me re hewl da manê em hezkirinê Xwedê tehm kin. Însan el etîq jê xelos bin. Însanî kevin di hundir me de ero dibê çi? Şehwê, xetiyê, ebd, mustebed e. Bes em gerek hezkirinê Xwedê tehm kin ge heta em hezkirinê Xwedê bibînin. Eyb ezrê kirmanca min gî diye. Fewe îştê mebê dilî min poke sipî ye. Yek tê dibê ey xwe ji Xwedê hez dikim. Duh, duh li mentiqê di me gîyo ji camiyê derketin. Ba'dî camiyê pirik hene ji gundî min bi hev re denokin û gîyo ban Xwedê dikin. Allahumma xerrib biyûtahum, Allahumma yetim atfalahum, Allahumma nizam çi bi. Lo çûyî xerrib biyûtahum, yetim atfalahum wekû kê qelkê onî û hîn hîn dibê dilî min pok e lo kanî pok bîn. Ê muhadarakê bi te de. Wê îştê sîfatê Xwedê yek jê ê didiyê qedes e. Hûn zanin di Bitrus de kûnû qiddîsîn lê ennî ena qiddûs. Baviknû, biroknû bi qedesê li aîlê xwe binarin. Bi qedesê. Qedesê em li aîlê xwe binarin. Em quçkê xwe bielmînin qedesê. Ê yekê hezkirin û ez ser hezkirinê deng kim pir wê îştê dû îştê elemkê tu kirmanc tu şûr nêştin bix. Hez dikin dibê em hez dikin dibê xwedî me hezkirin e. We dibên bes ez nizam kîjan nûa hezkirin e. Ew îştê ehebe di mal de di her malkê de em dibînin li eno edalet tune dûxuribîn tune xwesko dê xwarinê gî wekî hev de bavik wekî hev de bihesibînî. No wê îştê kitobê pîroz yek sîfatê Xwedê edelê heye di sîfatê Xwedê de. Hûn zanin rûnahî di Rîsaleyê Yuhenna 1, 1, 5 dibê çi? Ve haza huwel xeber ellezî sem'nâ minel Mesîh ve nu'linuhu lekum ennallah nûr ve leyse fîhî zulme elbette. Xwedê rûnahî ye. Wê îştê gi tiştî rûnahiyê dike, gi tiştî aşkere dike. Wê îştê bovik nû em mesûl in. Em di rûnahiyê de bin. Pîşê qiçkê me em şefof bin. Pîşê kulfetî xwe ez şefof bim. Pîşê dervo û hundir ez şefof bim. Rûmiye 8 dibê çi? Welakin fî cemî hazîl umûr 37 û 38 fî cemî hazîl umûr dibê vê tiştno gî kî kê ma bifaslînê ji hezkirinê el mewt wela el heya ew el melaîke ew rîaset ew umûr hadîra yanê men seyefsilna an mehebetil mesîh kî kê quwet umûr hadîra herb mişkile umaq xelîqa uxra teqdir an tefsilna an mehebetil mesîh dibê kî konê wê îştê mesîh te ji dûr noxê ji ezmên doxê tê ji te re ser sîfatê bovkî te li ezmên ji te re ewdê dibê bovkî te li ezmên ji te hez dikê bovkî ezmên te difikirê bovkî te li ezmên li te dinirê bovkî te li ezmên ez şondim manê ez qurban bim ji ber te vo bovkî te li ezmên bov mesîh vê tiştna gî ji me re dibê ebûkum semawî ebûkum semawî ebûkum semawî lano çavê bovkliqil te dinirê ne ebî çû li ser te yê bes menqel vê xistî yalla hir û heflê şew ye. Kul men yu'min heqqen enne Yesû el-Mesîh her yekî îman ke fehuwe mewlûd min Allah her yekî îman ke eno Mesîh ji ezmên hatî we men yuhib el-weled fela budde en yuhib el-mewlûdîne minhu eydan her yekî îman her yekî îman ke. Sihahê pêncê ayet yek. Wê îştê xaka min birokê min 37 ser erdê manê min û te bû. Mesîh çû ser selîb hezkirin da min û te bû. Manê tu zanê çi? Sîfatê Xwedê li min û te mîne. Sîfatê Xwedê li min û te mîne.